Silav hûn kêm careka dî bixêr hatin bo YouTube channelê min ê Kurdî. Di vê vîdeoyê de ez nîşan bidem ka çawa kiçeka petît yan jî kiçeka kurt û ya zeîf şêt cil û bergê xwe wesa wekî dibêjin pêkînîtin yan jî cil û bergek yan jî outfîtekî wesa bikete ber xwe ku tû cilkî de ne berzevîtin her wesa eger piçekê form hebin qelewtir diyar neketin û her wesa bi cilka bilindtir diyar ketin. Ev yek şo vîdeo bû ku gelek hatiye request kirin û di vîdeo min a çûyî de kaça mirov dikare xwe dirist ketin bo university hingo gelek heşe kir û gelek request kir ku ez vê vîdeoyê çêkem. Ev e û rastî êka dî jî ka çawa kiçeka form heyn yan jî ku em dibêjin piçeke qelew bîtin geşte cilka kede bi xwe ku dê re zeîftir diyar ketin taybet bo şeyt pê hirmîkê. Vêca vê carê em dê behsî petîta kên taybet wan kiçan ev ê ku ne bilind û zeîf û hez dikin di cilka de can diyar kin. Hindek tîp em dê deyne hingo hinde hacks em dê behs kên ka ew çi tişt in tu şêy dikey da ku tu cantir di wî outfît de diyar key. Û bo vîdeo bêt em dê careka dî wekî dengdanekê lê kên li komenta de li ser vê vîdeoyê ka ew çi tişt in hingo divêtin û pitirî hemiya likes bû bên û comment bû bên her ji commentê tingo ez ê wê vîdeoyê keme babetê bihêt. Bi car em pê gavçîne nav vîdeo de û em pitir behsî outfîta bikên bo kiçêt yan jî afretêt kurt û zeîf û ka ew çawa dişên karê xwe ken bêyî ku cilka de berze bin. Destpêkê berî ku em dirêjî bişîne nav vîdeo de û outfîta em dê behsî hindek xala kên Ku biya bitin her kiçeka kurt yan jî petît xwe ji bide xweş. Ya êkê çakî ti zêde stîrin û zêde wisa puf û dirêj. Ew tişta ekî dua diketin ku bi pêş te kurtir diyar ket eger tu pêlaveka zêde bilind li bin nekî. Ez bi xwe şûna wî me rastî ez çi tiştî natirsim ez hema hemî tişta dikeme ber xwe bo min ne hinda muhîm e ku îla zêde bilind diyar kem an wekî dibêjin qelew an kurt an çawa. Ez wî tiştî dikeme ku ez îhsas dikem tê da can. So belkî hindek ji bo poînta ew bin hûn dibêjin bes tu bi xwe tişta dikey. Erê. Ev vîdeo pitir bi waya bêt ku hez kin specially dirêjtir diyar kin an jî ziravtir diyar kin. Bo min bi xwe gelek ji van nuqtayên ye bit ku ez dinûke bêjim ez bi xwe dikim. Bes çimku bo min henda muhîm e ez îro bilindtir diyar kim. Bes bi wan êd ku hez dikin pitir hizra li ser hindê bîtin ku bilindtir diyar kin ev xwele bi wan e. Ew cismêt ku dihên heta kinê heta Ew cismê ku tên heta vêra mirovî, ew jî wediketin ku katek bo badiyê me çêbîtin û wediketin ku leg yan jî çûkê me kurtir diyar ketin. Eger te nebit kur diyar dikey pê bi tu xwe ji we pêra va jî bide baş yan jî wa cûre cisma heke di xelet nemina be wa ew e. Ya dî tenûre ku li ser çûkî de rawestîtin. Yanî dirist ku ser vî hestî tu rawestîtin ew jî herêk şo tişta wediketin ku mirov kurtir diyar ketin. Soan divêtin kurtir bîtin yan jî divêtin gelek dirêjtir bîtin heta ku layneka dirêj bûde çêbîtin. Tiştê duê hindek îcar nike em ê nêzîkî wekî dibên werte zivistanê dibîn hinde tiştê heye dibîjine cape ev ê ku wekî Çakîta ne, bes wisa divekirî ne û difireh in. Wekî li faha ne teqrîben bes ba rexê to wisa girtî ne wisa kurdî sivik wisa wekî deziyekî bibe. El muhîm eger te nevê kurd diyar kê û tu bi xwe kurd bî ew neke ber xwe yan jî heger tu bike ber xwe bila ew renge digel cilkê te bîtin û qawîşekê tiştekî li ser girê te digel pêlaveka piçeka bilind heta ku tu holê nehê ev. Çand mezin. Ekîd ew jî yek şo tişta ye ku mirov pê kurd diyar diketin. Geleka muhîm e eger te dibêtin tu bi xwe meselen zirav û bilind diyar key, viya bîtin tu çanteka dûv hecmê xwe yanî ya biçîk rakey da ku tu pêşvê çantê ve zêde biçîk û kurd diyar nekey. Kîdî hekem behsî meselen Li fahêt ku zêde zêdeyet mezin yan jî ev kulabêt ku zêde wekî dibêjin tapeka mezin pê ve bîtin yan jî zêde heriyeka mezin meselen ha bîte çêkirin ew tiştê jî ekîd we dikin ku mirov hêşta kurtir diyar ketin. Hizra xwe bike her tiştekê we biketin ku attention bi tune bo wî tiştî biçîtin û tu bike ber xwe tu kurt bî bizane dê ew tişte te kat ketin û ew tişte we diketin ku mirov kurtir û pitir kompakt diyar ketin. Vica eger te divêtin meselen êk ji bo tişta bike ber xwe bit ku me nike tê de gotîn ku biya bitunekê tu bi şê dike ber xwe bes mihawle bike ku rengê te li ser êk bin yan nêzîkî êk bin da ku wekî layneka paqij di cilkê te de çê bitin ew tişta we diket ku dirêjiyek bo mirovî çê bî. Nûke jî. Em diçîne outfîtê yekê yan jî ew karê yekê ku pîçekê yê resmî ye yan jî formal e bi wan kiçan yan jî wan afretanê hez dikin hindek tîpa li ser hindê wergirin. Wekî îngilîzî outfît ewilî de dibînin ew parçe heke tu bi tenê seke ew parça gelek can in. Bes mîksa va parça gelek ya wekirî ku gelek kat bû min çêbin û ew kat tewe diketin ku mirov gelek sunahî kurtir diyar ketin. Wekî hûn bînin çakîtê reş digel wî tenûrey çunku şeypê min ê berzekirî ez gelek kurt diyar dikim. Ew fanêre ku li ser yan jî fanêre bî topî çi tişt bîtin eger li ser Mêdya mirovî de bihête xwarê ew tişte jî her wek ketin ku mirov kurd diyar ketin. Ya ji vê jî hemiya muhîmtir e keysekene pêlav a. Pêlav li vêrê wek ketin ku pê min wekî bêjin ew sentîmet ev ê ku iş ankilî bin de heyn tête berzekirin. So pê mirovî jî yan jî legê mirovî kurtir lê têtin ev pêlav dixwisa. So eger tu dê tenûrekî kê yan jî tu dê kirasekî kê geleka muhîm e eger meselen tu kalonê dûn de nekê tu pêlaveka teqrîben ya nude yan jî ya gela rengekê vegî bibike ber xwe da ku ser skînê te bêtin ev tişta we diketin ku tu piçekî bilindtir diyar kê. Her wisa eger tu bizanî meselen tu tu hez dikî meselen ew tiştekî wisa bike ber. Okay so ewilî me pêlav guherî hin got dît her ji destpêkê gelek guherîn kefte vî outfîtî hemiyê û her wisa pitir wekî bin wekî êk line li hat û ev tişta wer ketin ku leg yan jî bejna mirovî bilindtir diyar ketin. Ji bilî vê wekî hûn bînin ev tîşört e ev outfît e çêd gelekî camî dibe ku tu çakîtekî ser girêdeyî bes eger tu hez key hêşta bilindtir girêdeyî eger ji nav tengê ve û ê careke ew tenûre high waist bîtin û tu ji nav tengê ve tiştekî bikê mesela ku bike nav vî tenûreyê de dê hêşta cantir lê hêtin. Ji ber hindê jî ez dê nuke vî tîşörtê keme tê de da hûn bînin ku ew outfît e dê çend hête guherîn. Ev tenê bê stepê. So piştî ku ev tîşirte jî çîte di nav tenûreyê de tu dibînî hema êkser wekî bijîn şeypê min yan jî batiyê min dirêjtir diyar diketin. Pêlavê her wesa wek kir ku tu çi kat da nebînî û ev hayê westê jî wek ku mirovî legê dirêjtir çêbin. So ev ê dişit bîte outfîtekî gelekî can eger te karekî ofîsa hebîtin û tu hez kê piçekê ya formal bî bes nefsî wextî ya casual bî. Eger te divêtin vî outfîtî pitir formal yan jî resmî lê bikey Tu çê meselen blûzekê bi hefik yan jî qemîsekê spî li bin de bikê, ew tişte di werketin ku automatically outfîtê te hemî bi du formal diyarketin. Nefsî wextê wekî nibînin çunku ev blûze piçekê tengtir e ji ew t-shirtê dî. Werketin ku bejna min hêşta cantir tê de diyarketin. Eger tu bêjî jî okey bes ez hez dikim çakîtekî ser bikem ber xwe, tu çê meselen çakîtekê dirêj hindî tenûrey û dirêjtir bike ber xwe, ew tişte jî dê werketin ku tu bilindtir diyar key. Boçî? Çunku pêlava te li bin ya nû de yan jî ya vebî ye. Her wesa ew layînê tenûrê dibî te tenê ew kate dikevte nav cilkê te de. Wekî dî wekî min bînin rengê blûzî û rengê pêlavê. Her wesa dige rengê çakîtî çunku ne spî yê spî ye. Ev tişte hemî yan jî ev rengê hemî gelek guncayî ne û ew tişte wediketin ku mirov sedikete meselen vî kesî yan jî vî outfîtî êkser çavê te bo êk tişt tenê naçin. Û ew tiştê çavê te bû çin jî ya we kirî ku leg yan jî bejna te bilindtir diyar kir ku ew jî tenûre ye di vê outfîtê de. Vîca eger te divêtin karekî resmî bikey û tu hez dikey di wî outfîtê de neberzewî, tu çêy meselen karê xwe wisa bikey û heger tu meselen heş rengê tarî kê bidin, tu çêy meselen rengê reş û qehweyî têkel key yan jî tu çêy hema ev outfîte hemî ve spî bîtin. El muhîm di vê rê de pointa muhîm ew e ku eger tenûre heta vî hediyê dirêj bîtin, divêtin pêlava te heta hedekî ser skînê te bîtin da ku çi kat yê tosayê di rex te de neçe. Okay, nuke jî em dê behsî outfîtekê pitir casual bikin yan jî pitir ya rojane. Ev e taybet van kiça ye, ev e diku petît, biçîkok, bes hez dikin her cilkekê casual wê mirtah bikene ber xwe. Di vê outfîtê de viya bîtene li destpêkê em pê re biguherîn da ku wekî bilindiyekê bikevîte legê me û çi katê tosa diyar yan jî diyar nekin yan jî tê de nebin. Stepa duyê ekîd dê ew bîtin ku viya bîtin ev cîns e careka dî bihête qulipandin yan jî xusandin bi meqesê heta ku wekî dibêjin zêde dirêj û şor diyar neketin. Stepa sêyê di vê outfîtê de ew e ku divêtin ev Pantalone yan jî ev cînse bihête wî hedî ku navtanga te diyar ketin. Taybet çunku ev cînsa hay weste ji ber nê ji mecalê te de heye ku tu bên serî li wî cihê ku weystê te ziravtirî hemî erda ye qawîşa xwe li wê rê girêdey û piştî hingê jî tu dişê wî blûzî bike di nav de pîçekê heta ku leg yan jî bejna te bilindtir diyar ketin. Eger tu şiwa bû tu hes nekî ku hemî tiştê xwe tu bike nav cînsî de divê din wê haletî tu tiştekî piçekê teng ke ber xwe û bi tinê tu dişê pîçekê hema Wî top bê xurakê û ke dida, ew tişte dê weke tin ku ekîd bejna te bilindtir diyar kevin. Soan tu dişêyî bi blûzî bi hemî ve bi ke dida, yan jî tu bi tinê şêyî parçaka sîngî bi ke dida û wekî dîş rexî ve şê tu bi derve bîtin. Ew tişte we diketin ku automatically mirov navtengê bînîtin, navteng we diketin ku bejna mirovî cantir û rêkûpêktir diyar ketin û cînsê di high waist for sure teqrîben bij men got 99 de cînsê di min hemî high waist in. Çunku ev tişta wet ketin ku rastî jî ez gele bilindtir tê de diyar kem. Çi ez cînseke high waistiyê wekî bijniyê fireh kem ber xwe yan jî yê teng, ez her hez dikem cîns navtenga min diyar ketin da ku bo min wekî dibêjin pitir legê min dirêj diyar kem. Min kesekê ne outfîtekê dî ku her yê casual e bes pitir tiştê bêjî outfîtekê keşxe ye. Cînsê reş êk ji muhîmtirîn tiştan e bo her kesekî ne bes bo kiçeka petît bes cînsê reş û high waist gelek gelek wekî bêjî muhîm e ku te di nav cirkê xwe de hebîtin da ku tu bişê gelek outfîtê xwe digel bû. Heke êk ji xeletiya mesela mirov navê outfîtî de bîte derê pêlav e. Pêlav çinkoya qehweyê wekî hîn bibînin û pêlav ne rengê cînsî automatically mirov kurttir diyar diketin. Ji ber vê jî geleka muhîm e ku tu hemî gava mihawile bikî ka çi cîns li ber te ji bilî wekî cînseke şîn bîtin bes mihawile bike eger cînsê te reş bîtin pêlava reş gelke ber xwe vî haletî tu dê gele bilindtir diyar kî. Ji xwe heke tu gele hez kî pêlava te ne wekî outfîtê te bîtin Tu çê meselen cilkê te hemî reş bin û pêlava te rengekê dî bitin ew hingî ne mişkîl e yan jî meselen cilek hemî spî bin pêlava te rengekê dî bitin. El muhîm ku gele nebîte reng û gele xet bikevin nav outfîtê te de. Ev pêlava qehweyî gel vê outfîtê reş dê şêt ya can bîtin. Bes eger te divêt hêşta bilindtir diyar key pêlava xwe biguhre digel pêlaveka reş dê wî haletî digel cînsê te bîte ê ku ew tişte weketin ku bejna te gele bilindtir diyar ket. Bo çî? Çimku dê layneka reş ya dirêj çêbîtin. Û çakît gelek û gelek û gelekî muhîm e. Nuke ev xweşa min wekî min gotiye ku ez hemî cûre çakîta dikem im. Bes du cûre çakît min gelekê tên. Ew yê kurd ev ê nik weystê min rastî tin. Gelek ji we çakîta min ê tên. Ev ê ku heta vî hedî tên. Wa çakîta ekîd zivistan e mirovî nebe sar bîtin. Tu çê blûzekê dirêj min da dikê. Bes çi ye ku li vê rê rastî tin vî haletî mirov automatically bilindtir diyar ket bû çî? Çimku kwayîstê te diyar diketin. Legê te automatically wekî me gotî dê dirêjtir diyar ke. Eger ji xwe jî tu pitir heş meselen tiştê dirêj dikey, eger tu ya kurt bû yekî me ji ewilî gotî tu heskê bilindtir diyar key mihawile bike çewkî te tanik bike ber xwe. Tu çê meselen çewkîtekê tanik bin de bikey êkê dî ser de bikey yan jî blûzekî hiriyê germ bin de bikey Kurdistanê çi cara hin sar nabîtin ku tu mecbûr bî meselen çewkîtekê zêde zêde germ bike ber xwe. Ji ber dî ji blûzekê hefik meselen blûzekê diyê tanik yê hiriyê çê bin de bikey. Û çakîtekê wisa trench coatekê wisa tu bike ber xwe yê dirêj ev tişte diwe ketin ku tu gele bilind diyar key û taybet heke ew renge di nêzîkî êk bin dê tu gele bilind diyar key trust me ev êk şo çêkayê ku ez gele bi kar tînim bija bi wan ev ê ku hez dikim tiştekî dirêj bikene ber xwe û bê ku gele tê de kurt diyar kin divêtin ew tiştê dirêj mihawile bike yê tanik bîtin yan jî ne ji qumaşê sof bîtin. Ev tişte dê weketin ku tu bilindtir diyar key, hindî qumaş da û ziyayîtir bîtin, pitir tu dê wekî dibêjin can û bilind diyar key. Ok, ev e vîdeo me ev care bû ez tilkê me bilêhngo bîtin û heken ku her jê kir ekîd geleka muhîm e hîn thumbs up yan jî like yekê bidene vê vîdeoyê. Her wisa çend li min subscribe bikin bi xwe wê care sê lê bide da heke vîdeoyeka nî hat tu you know zîka bibînî. Ji bilî hindê jî ka çi babete te divêtin li ser fashion yan jî cilûberga di vîdeo bihêt ez behs kem tu çê li binî comment key û eger gele like bo commenta te hatin û comment û ev tişte tosa ez di wê babetî keme babetê me serekî bo vîdeo bihêtin. Ez hêvî dikem ku her li vîdeo kir û gele spas ku min gusekiriyê û em dê ê ku dû di vîdeo bihêt de bînin.